Rastî ya ya mubaşir ku ez pê ewî dîne bûm wextê em şerê şerê partî partî û şerê demokrata Îranê çî bûyî em wekî tîmekê tîmekê sehî çûyne xelfê cebheyî. Pasdara sehb gotî em dê sehb bîn. Gotî em dê sehb bîn. Gotî werin da biçîn. Evana got ne em nayên. Ev e ev e bo min gele nexweş bî. Ez bî sebebê wî ku ez hizir bikim. Em ê tatîne. Em ê tatîne xizmeta miletê xwe bikîn. Ma heke her dahîn birakujiyê kîn. Wellahî min zanî bes netat. Min medresa xwe, babê xwe, ezîzêt xwe hemî hêla nas hatim vêrê ji nî bira ku jê bikim xwedê ev e ne şûlê min e. Ez î yanî rast ez î biçûk jî bûm bes min ev fehmet kir. Eh, min barî pê nebî seyda. Û hema şwîrê ez hatim hindî doktorî got min got bi xwedê ez vê nawe. Koro dêrîna xwarê min got bi xwedê ez vê. Hema ez hatim hatime Qezwîn. Ev xilafa min seyda. Hinde tiştê dî jî hebûn bes em ya mubaşir bûn. Ez hatime Qezwîn demekî ma mala Lîza Pastek rêkxistinê me yê partî gel bo me çêkir bû Sûriyê. Hebûn yanî min got te bo me ew dî bo min Lîza Past çêkir. Hevalê me li wê navbeyna wê û Kurdistanê yanî hemî tişt hebûn. Bo min çi tişt nîne sê dema dê bo min ser çi esas ew diyê çêkir bo min lîza post çêkir. Yanî wereqe ye. Muhim ez tayarê çûm seyda ez çûme matarê tayarê firêm ez û ez û êkî digotê î Urmeda Urmeda hodî bû kurekê Urmeda hodî bû herî berwarî bû ez ew pêk ve çûm. Em pêk ve çûn muhim em pêk tayare ji çûn çûne hingî Hesen Şingarî li gel partî gel bû. Ewî îstîqbala me kir bû ewî dî wextê em ji tayare tên xwarê. Metarî bû? Metarê Dîmeşqê seyda. Em hatîn û çûn gotî herin findeq Camîa El Erebîye em birîn wêrê camî em çûn findeq Camîa El Erebîye em man şevê em man wêrê. Teqrîben nêzîkî usbuekî pitir em mayne findeqê. Xwarin û vexwarin û hemî tiştê me jî ser mesela hizbê bûn yanî. Muhim em ji wêrê hatine Qamişlo. Qamişlo em daxilî dewra bûn. Gef Mesûlê fer'ê Qamişlî Cefer Êmînkî bû seyda. Dewrêt me bê piçan yanî me hindî ez Sûriyê min nedît min nedît em ne li dewra. Berdewamî seyda. Yanî dewlet dew yanî bi serahet bi serahet ew tiştê me ji kurdayetiyê zanî wekû tarîx wekû akademî wekû nizam çi hemî ew bû yek partî gel. Yanî yanî partî gel li ba li ba hizbayetiyê bû li Behdîna Seyda. Bi serahet yanî em em ji qonaxa Seqafeta adî derbazî seqafeteka siyasî ya ya akademî kirîn. Me zanî em ê çi dikirîn, me zanî em ê çi bû çi ye, me zanî kurdayetî esas û esas û binemayê tu yê çi ne, me zanî xîlafatê tu yê ji ber çi heta nika ev milete nebûye xwedanê xwe. Yanî ev tişte hemî hatine bo me hatin. Ela kulîn em berdewam bîn heta 83. 83 min gote Samî ez ê çime ez ê çime menteqê. Ewî gotî nizanim yanî em pitir mihtacî te li vêrê nîn. Wekû tîmekî doxtoriyê jî rast e ev em ê li nav doxtor û bes ba. Tu li vêrê wekû meqer tu mesûlê mesûl e jî. Mesûlê meqerê Dêrikê yî. Muhîm gotî bi Xwedê min sebebê heye ez ê çim. Ku sebebê te çi ye min min veder kir min bû got. Şikira dayika Cudî. Îna gotî wellahî tu heqî. Mala te hebe em em ê xizmetê dikî tu qet li kesî nebe. Ji bo em gotî kanê bû min çi gotî tu dê çê xwe teslîm kî. Teslîmî partî kî û daweta xwe kî vê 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 jinkê vê kiçikê wê muşkilê derêxî. Ela kulî wala em hatîn ew ê ez gel hatîm Ew ez û ew pêk ve hatîn. Bo min şikiyat yani berî şeqekê ji lê din gotî wala gotî Enes yê hatî dê ji bilî mesela hevala xwe jî dê rêxistinê kit. Partî ez girtim. Ez girtim. Ez kirime sijnê ve bil Bêşîlê. Neh roja ez tehqîq min kir. Zimnê neh roja sê roja min navê ji xwe nema. Wextê ez binim ser cihê xwe. Çar roja. Çar şeva batanî ez birim ser cihê xwe. Muhîm birayê min Se'dî hat ewî rastî hinde tiştê tecîb kirin gotî gotiye ve ne kurdatiye hûn dikin. Ez hez dikim zanin. Enesî behsiyatî nekiriye, kes nekuştiye, xeyanet nekiriye. Ev e zêde ye. Mesela fikrî ye. Fikrî fikra wî ev e yanî çi? Û bîdayetê jî bîdayetê wextê daxilî rêxistinê bûyî çû li gel partî gel. Yê çû rêxistinê partî gel bû. Qiyada muwaqet bû. Netîce netîceyê diristira şû diristkirina şûlê qiyada muwaqet ev yê pê mucib bûyî yê care dî zevrî vevêrê. Ev ne ne muhîm yanî qenaet pê kir ku ew tezîb û ew ser me roh kirin û berê me da leqê. Kitaba kitaba min çêkir resen bû zêwê eh zêwe. Teqrîben nêzîkî sê heyv û tişteka esman wêrê jî li wêrê jî me tişt niwanet sijnê de kirin. Yek ji wana meselen min got Îbrahîmê Eskerî min gotê Seyda got belê. Min gotê çê nabit em em sijnî hemî wekî yek teamulê li gel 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 bête kirinê. Bila heke darin, heke şûle, heke filan her tiştekî bit bila em ê kîn. Bes tu neşê li dev hindeka bijî bijiyê haşa we lîla hinde tiştê xerab kiribin yanî. Ya me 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 qeziya heye em kesê siyasî ne. Nike em û esker û û nizanim çete û tiştê wisa li devêk bîn meqûl e yanî. Bes evê evê dîtir evê xwedan qeziya ez bêjim ji cuda. Wellahî camêrî gotî xweş îqtiraha em fi'len jî em ji cuda kirîn. Em em ji cuda kirîn cihek bû me ew dî kir piştî hingê bar kesê de yanî bîdayetê min min hezîr kir tu viya tu berdewam bê li ser şûlê xwe. Tu hatî tu tu vê peyamekî bikin ev furseye bû te. Me piştî şîrê de dewt bêhnekî dûnêkîn em parkanêkîn Paşî da bêjin min gotî baş e me çi em bi xwe heyş me çîrokekî nebêjin heta wextê saet neh deh paşî paşî bimîn. Gotî sêda xwedê me em çi çîroka nizanîn. Min gotî edê bêjim. Bes edê behsê kurdatiyê kim. Yasînek hebû mes heresê li ber derî guhê wî li me. Min got edê çîroka kurdatiyê bêjim. Min dest pê kir seyda. Ev ji xwe min dewrê dîtîn min ev e wehmî kirin yanî min ev ê jinê. Yasîn welê hat cihê xwe gotî bi Xwedê min jî nizanî kurdatî çi ye. Gotî bi Xwedê bo min çi bit ez pêşmerge edê bo vî bi 40,000 dînara bim bim kefîl ev ev ê naçe bit vêrê da bit. İmam Eskerî te hema jê ve ne şûlê min û te ye. Min tehqîqa xwe ya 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 ew ez pê êşe hemî min lijneyê ew êdî xilas kiribû. Ez çûm hinde tehdîd û ma tehdîd ew hatine kirin. Na çêna bin nizo çi min gotê bira. Te el ser çi tişta negirtime. Te ez li ser kurdayetî girtîm. Kurdayetî vije heke ew bide ew xelet, heke me xeyanet, heke vana xeyanet kiribit û ez gihiştimî me ev e xelet. Ji seyda neçûna min aqil. Bi serahet bi serahet hîn gihişt mistewayê van zêde bû ku min aş xeşê li gel êkî wekî min bikin. Ne ne kesekî yanî me me îhtiramî yanî ne ku ew ez behsê xwe dikim seyda ne ku yanî li wêrê ku kesekî yanî wan teserefat teamûlat kesekî adîl gel min dikî bes min xwe wesa nedidît. Min xwe dît ez ê ez ê temsîla miletekî dikim tu wext ez ê hatî me terbiyet kirin ser esasekî dirist bû bo bo terbiyeta bo bo gihandina peyama kurdî miletê xwe. Wala muhîm jik cuda bûyîn û ew tiştê wasa me gelek tişt kirin. Yani wextê ez bîrim gelek me gelek ew dî kirin. Muhîm gotî bû xwe kefîlekî piştî ew dî Piştî xelkê û sijniya û heresa hemiya hemî teamula min û ew diya ser û berê min hemî wekû nerazî binekî ewî dît kir gotî cab gehej leqê gotî berdin bila biçit bêjin ya kefilekî bi xwe bîne bila biçit. Necmedîn Yosînî got min gotî bo xwe kefîlekî bîne min gotî seyda ez ji kefîla nayînim. Got ez kesî nayexim bela xwe. Ez ê her axivim. Ez ê kefîlî jî bêxim muşkîlê ev e xwe de neş. Înê got bode hema her. Wala hema ez berdewam ez hatim ser. Hîn li gel me li Sûriyê jî bû. Ew li gel me bû. Paşê ew berî me berda. Ezet î li gel me bû. Bes ew ew diyê neyîna seyda. Ew ji cîbarê da. Yê kurê Cemîlê evê dî. Muhîm zêdetir û evê em li gel çete û kesêt siyasî û ew bûn. Min em got cudahiyekê xiste navê me. Evê dîtirê ji hemî meselê namîsê û meselê bêxêr û meselê gelekê ew jinka û ew meselê îctîmaî û Evet ya yani ew bes şûlê me seyda kesba me li sijinê ew bîspêdê da tiştê xwîn û çîne dara û do careka dî êne be û hinde ca me firavîn dixwe careka dî bûn danê êvarê da çîne da çîne ew dî. Ca meselen dar bo leqê bûn, bo sijinê bûn, bo mala mesûlekî bûn. Zêde bi xwedê hema ez piştîngiya satme dîsa satme Çimbilkê. Ez satme Çimbilkê û me birayê min mala hate wêrê û serûberê me kir ku bo veguhastina dayika Cûdî min me daweta xwe li wê kir. Û em berdewam bîn heta salekê heta 80 û heta 86ê seyda. 86ê me kiçek ji li wê me hebû. Awat yek camaya mezin li wêrê me belê. Paşî wal bomernê bû. Yanî bara pitirê deyka min gote doktor bû. Hemî tiştê tu li def deyka min ew dî bûbûn. Wêrê nesa bûbû, ew dî bûbû. Ez jî ez jî di vê menteqê re hinde cat bêşîrê re hinde cat vê menteqê re diçim diçime ba me re. Ez ji piştî hingê me tiştê xwe hemî kirin sêwere sêwerekê da min got tu li vêrê be min got mal tu li vêrê be min tiştê xwe hemî kirin teyak traktorekê da kela şixwê re em çûne çûne em çûne ba me re. Em man ba me ne heta ba me ne rakirî em çûne Qedişê. Qedişê em ji Qedişê em mayne li Qedişê seyda. Şevê da çûne heta heta nike ji min xwe teslîm nekire ha. Ji Qedişê da çûne Meqerê Minazamê û Behsiya li wêrê harib hemî li wêrê vêk têdin heresî li xwe digirt û spêdê ji herêkî diçû ser şûlê xwe. Ez jî yek ji wan kesa bîm. Min şevekê ez şûlê hatim gelekî westiyayî bûm. Min got Xwedê ez naçim. Hema ez diçime serbanê def Yehyayê nibim. Ez çûm serbanê mala me li Baytarê bû. Li dev cameyê. Li Qedişê. Biraderekî ji ez dîtim çawa muhîm hatin ez ez girtim. Şeş kes hatin silav. Her zawiyekî jî êk. Û ez girtim înan xwarê. Min got kada pêlevê xwe bikim pê xwe. Min ji pêlevê xwe kirin pê xwe ez. Min got vê neqlê mesela nihayet e yanî ev deh ca ez girtim. Vê neqlê dê min dê min kujin. Muhîm e pêlevê xwe seyda kirin pê xwe û ez revîm. Bêje her wekî ev e ewîdiyeke dê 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 çit. Ewan ji hizir nekire ew ew kolana li wî hey derdikevit. Ez çûm kelîveka ewîdî li miqabilî ew ew kolana navbeyna camê û beytarê. Baskekî terka bû ez çûm wî rê min xwe avêt hindî hindî bilind hind wekî springî ez rakirim ez ketim. Muhîm her zawiyekî ji duê lê Guhê min mal min, min nizanî karên li wê re hene nînin, çawa ye, dormendê li me çi heye. Guhê min ê li min kanê dê tiveng fikirê kevit. Seyda ez çûmet dehlekî li Ewîdiyê re bin cameyê. Ez çûm dehlekî re. Xwedê wekîl e. Hindî ji vêrê û serê Ewîdiyê ne pêşmergeyê tît û enes were bi Xwedê xilas. Dengê jin bira min ê tê enes were bi Xwedê ehya yîr nizan çim gotin çi li ehya çi mesela ehya birayê min e. Ehya dê çi lê? Wala ez muhîm ez Ez mam tu rehet da bangê spêdê bangê spêdê ez hatim. Ez hatim ma mal bavê min berexe da min dêka min wana hemiya ya şima vezî birî. Yanî her wekî rojek ser ketî bûn. Muhim ez Yehya gotî pa pa da biçîn hikûmetê tê bigehînî. Min got ew dî muxtarî. Min gotî ez dê çima xwe teslîm kim xelas dî ez. Ev ev nihayet ez neşêm me teslîm nebim dê muşkila min meztir lê yêt. Wela ez hatime ser sinkî çend şeveka ez mame li ser sinkî mala biroyê xwe Yehyayê wan. Şwêrê Mijo wextê min bi xwe teslîm kirî wereqek da min gotî hev wereqe tu edê tu çi di vê wereqê bê te şole pê nîne. Mijo mesulê min azamê muwazifê ehya ye ewî hemî tişt zanîbûn. Piştî hingê mayne li ser sinkî demekî paşî xezîrê min Xwedê jê razî. Gotî dovçîn dovçî xarê. Gotî me e. Wala hema. Hingî me şimal û hal û filan jî nebî. Xwedê me li hend koma kir te vîdê do. Xwe nîvîn ji me me nebir. Gotî weş wer weş weş nivîna nîne. Em hatîn hatîn mala wan Maltayê. Em çûn bo me mezeleke wî dî kir em çûn heta Demekê dirêj paşî gotî bi te bêjim bi te çênabe tu divê tu xwe bi rexekî ve girê da tu neyê girtin. Tu te bigirin dê tu te wekî harib hesab kin. Muhîm ez bû meçetê Evê Bamernê Ebdilîlahî. Ez bû meçetê Ebdilîlahî. Adam tearruz û tiştên me re. Eh, xwe parêzîn. Me bo min cinsî jî çêkirin, seyid û cinsî û ew ji min çêkirin. Adam tearruz a min ji gel cinsî min hema vê çi edet çûm ya dirist bû. Heta çeteyî nizam muhîm ew êdî bû. Ew fewca Ebdilîlahê nizam çi lê hat. Min gotê ez xwe diçim eskerî. Em rabîn ez û birayê min Se'dî û Xalid rehmetî em hatîne Mîsil, meeskerê Mîsil em bîne meeskerî daxilê eskerî bûn. Wextê em tewzî jî kirîn em hema her li Tikrît hatîne kirin seyda. Xalid bî helaq. Se'dî bêçare bû. Bî heresê ewî diyê yê mîzaxê ew mîzaxa Tikrît wextê min çit. Ez bûme katib mizaxe. Piştî dewrê, piştî dewra Tikrît. Ez bîme katib mizaxe. Heta Seyda heta şeva întîfazê berî berî întîfaza li Duhokê dest pê bikir. Hikûmeta Iraqê ji min û te û xeyrî me pitir ji Mam Celal zanî ka kî ye û ka misteqbelê Kurda kê ye. Ev reya min e Seyda. Ez bêjim Mam Celal kadirekê kadirekê Şerq el Ewsatî bû, şexsiyetekî siyasiyê mezin bû. Iraqê û xeyrê Iraqê hizir bû dikir. Ji ber vê efû nehatiye dan. Dizanî ev zelamet rêka vî zamlarê re dê mesela Kurdî çitkî ve çawa çêbit. Ji ber hindê efû wî neda danehêta di saha siyasî de û hurriyeta xwe newergirt. Saloxetê Mam Celalî êk ji wan a wextê li ser mêzeka ya Iraqî an ser mêzeka Kurdistanî rûniştiman bû xîlaf bû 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 cudakirina xîlafa daşkeniyê dest pê kir. Ez vê mucebê vî zelamê bûm. Da nuktekê bêje da lê bi dikenî û teqrîben hema da cumaet wekû ewîdiyekê yanî wekû pêk hatinekê da navbeyna wan çi nedima wextê hemî pêk vekiriba kenî mana ev tiştek tiştekî muşterek e. Yanî êk sîfatê vî vî zelamî vî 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 generalê siyasî menteqî ew bû da Mirovekî gelekî şehreza bû bo pêkînandina meselê meselê xasetin kurdayetî, xîlafatê siyasî. Yanî hûn jî şahid in hindî li wext Îmam Celalî çi xîlafatê wesa çênebîn ku tu tu bişê ew bikî. Dewlêt me dewlêt aîdeolojî bûn yê hizbî bûn. Zêdetir ka hizb çi ye û Kî ye wesîle bo bo meselêt xilaskirina qewmî û dewlêt me li ser mesela herekatê teherrûyê talimî bûn. Dewlêt me li ser meselêt meselêt cudahiya qewmî li Iraqê meselen kanê yanî ew tiştê me bi serahet ew tiştê me ji partî gel wergirtî û ez nike jî dibêjim. Partîgel tişt bûye seyda. Me dizanî bes wextê me zanî wekû hemî menteqê me bi xeletî ve dizanî. Henî ez wekû enes min nizanî ka yeketî kî ye çi ye henî bila mirovî serîh bit yanî heta tevilhevî yeketiyê nebûm bes wextê ez bû çûbûm yeketî sehkirê min sehkirê ew Ew rêka îdeolojiyeta îdeolojiyeta partîgel nêzîkî kîj hizbê ye nêzîkî yeketiyê ye. Yeketî çû çû cudahiya ferqî nîne ji navbeyna wê û partîgel bo meseleka îdeolojî. Îhtîmala îhtîmala min yeketî ne niyasê bi îhtîmala yeketî zêdetir îdeolojiya te wê bi quwettir bit bes min eve nezaniye. Çunkî yeketî li defmel manteqê li behdîna Wekû wehmê bû yanî ne tiştekî adî bû. Ma ne wisa bû. Yanî ne yanî heta me yeketî niyasî ev Mam Celale niyasî înşa xilas yanî mesela. Ew mîsek hîste bû hatibû fica teb'an ma ne em li Sûriyê ji bi qeçaxî tatîne daxilî Kurdistanê û tatîne ve. Mîsal ser hudûdî Pêwî tivengek li vê dê de li vê dê kire derê. Yanî wekû huqusa. Heke dibên şeq bû yanî ne hemo ji şans îna mesela pêy neke neşkandî hol vêrê vêrê ketibû vêrê kiribû derê yanî wek ku ew yekî şeq kiribû. Samî jî gotî em dê bîn dê ew ê dîkîn dê bîn emelî kîn. Min seh kirî min gotî ez bijim ev bi destê min tê te çi kirin. Gotî çi min gotî ez ê çi kim. Got çawa min gotî bela hala. Gotî got gotî em dê bî doxtorî ka dê di qirara doxtorî çi bit. Gotî bela. Bir îna ve. Gulay dibên dê emelî kim. Gotî çawa emelî kim. Gotî nasıl çawa emelî. Gotî hem ew emelî ew dikin hema ez dê kim. Yanî mustexreb bû. Wî got. Min got heke we nevêt eve ala esas dê xolvî ceribî min gotê hezarê tosan min çik. Û yê xerabtir jî. Gotî ko do te bînîn. Samî wisa yanî got ko do te bînîn. Xwedê wekîle. Min jî îna mîsaya xwe dirêj kir û hinde Ew şirîn qê tewî dî mil re xwe riyê birînê da çunkî birîna wî gelek bi seyda. Ev penç. Û me dest pê kir, paqij kir. Ewilî ew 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 ê zêde ew ê birîna kevin min hemî nû kir. Yanî hindek ji hinde tiştê teyn ew ew şefreyê teyn seyda tu Ema tu çawa dibê dê wesa qet kir dê çit hema dê bir dê çit. Ji ew ewa kevin hemî ewa meselen ew dê hemî min aha wesa ev wekî devkî min rakir çi nehêla e min hemî rakir. Wextê min rakirî piştî hingê ew erdê daxilî nê hinde hinde birîn daxilî Diviya tu nîkî daxilî ewî dîkê de. Ew bi rêka ketkotî tê te ew kirin, îlaç kirin. Ketkot rîvîka kitikê ye. Ew ketkot nabite hema ew ew bi xwe li gel goştî dibite ew hema tê te ew kirin. Min bi ketkotî ew birîn dûrî nevê ji hejî daxilî. Piştî hingê şinîka evê dîtirê eva eva kevil heyî ew ji min nû kir. Piştî hingê daxilî wî min daxilî sê çar rêzê daxilî lê dan heta giheştî serê serê kevlî. Min kevlê wî ji serê wî nûkirî dîsa min wî dî kir hindî girtî. Evê mayî ne kevil pîç bûy ew ji heman. Ew dê kevil hindî hey seyda dê wekî xwe derkevit ve mucerred ew zawiye dê yanî ew îşaretê cihê dûrînê dê mînit. Heke evê dîtirê hemî Evê kevil nemay ew dê bide qunî. Min gotê ev ji evê me derketiye. Ela kulên wala Samî gele mehcûb bû. Gotê bi xwedê min bir baba emeliyat emeliyat ji moda vê kir moda çi kir xwe çû ew dî nedikir. Muhîm min mîsayê xwe sax kir. Em dirêj nakin. Mîsa min piştîngî wekî dît mîne derman. Ew kevil ji min wextê min dirîna adî ev benkî min ew ji vekir û sehetkê me çûm ew dîna xelas hema dî şwîrê wî ve ma her roj carekî do paqij kim û xelas. Îna got piştî wî ev eşme dîtî got ez tevirek me Rûsî. Erê xwedê. Got ez here be doktorekî akademiyê dirist. Erê hala min got min dayika Cûdî Hilawî min gotê Seyda hal û mehbeca wel min kir min ez vê bo Samî bêjim. Samî got bodê here. Wextê em ez nizanim kanê te çawa haş me hebû wextê me xwe pêk înayê em hatîn sanatê. Em hatîn sanatê û dayêne elesas dayêne menteqê paşî malê nehêla. Şer nabêna me de çêbû. Em wextê şer çêbûy em bûyne sê çar cenah. Sê çar ewî dî. Grûp. Grûpek Li gel Ceferî Mînkî mal geliyê Sine. Ew ê şema master nêzîkî heftê heştê mirov e. Grûpek gel li gel ew ê dî Abdullah Salihî mefreze çêkirin ew pêşmergê xudan mimarese. Ew wekî Qadir Kêsteyî û mecmûa hevalêt wî hemî kirin herêkî pênc şeş neferek danê û birin çûn menteqê. Em evê dîtirê jî bîstek li gel Hes Hesen Şingalî an Kerîm Şingalî em hatîne em hatîne ve evê diyê Sûriyê. Wextê em hatîn wêrê û cumaet jî her hêdî hêdî tatin. Samî hat nav me pitir heyvekî. Em hat nav me de seyda. Mesela doş doş ê te dîrkîş dîrkî çi te Qamişlo yanî şevê diya hatibû ji Dîmeşqê. Muhîm hat navî bû nav me manewiyat bûn seyda. Yanî çunkî manewiyatên me xirab bûbûn yanî em mewîdî bûbûn. Hat hat navîn bû nav me bûn tiştê tewîdî gotiye ve tiştê gelekî adî ne şikestin ya hey ne mana heke mirov şikest dinya xirab bûn yanî ev tişt dosa careka dî em înoyî ve ser ser xetê bû ewîdî kirinê. Muhîm manewiyat bû me çêkirin. Heta Gehişt wî hedî êdî mefreze vî ca hêdî hêdî derkevin. Serahet yanî wextê mirov yanî qeziya xwe û qeziyek qeziya mirovî li dev mirovî tişekî gelekî ez bo qiyada kurdî dibêjim. Qeziya mirovî li dev mirovî parey muhîmtir nebit. Daîmen dê zî serûver yê kêrne hatî bi seyda û Tarîx ji şahide bû me yanî em ji mêje kurd meseleka madî nehêle em bibîne. Yanî ev reya min e. Yanî ez hêvî ji hemî layenekî siyasî dikim carê ev av dest me ketî ev heta nuke em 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 bin vê sîberê dijîn ev hem ev hey seyda ew ji ne Ew ji neş hemmet û û zelamînî û tiştê me ye. Biraya me ve xetê 36 e. Ev bi xêra hicra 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 kurda wextê êk neqil çûn çûne çelê û û ber çelê û nizakî ve. Ev qerar ji wê rê wekîlê ku Umel Mutehîda li vî vî miletî û xet û xetê 36 çêkit bû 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 hîmayeta wî miletî. Ev ne netîcê xebata me nebûye seyda. Reya min yani. Em nabêjî me çûne kire, me çûne çûne xelkî hişyar kirî bo bo meselê xwe yê qewmî. Ema ku me şiya bet em tiştekî wesa bikîn vî vî miletî hîmayet kîn em hiştê bin hîmayeta nav dewletî.